Mihemed Elî endamê Hizba Demokrata Kurdistanê ya Îranê di lêdwaneke taybet de ji bo ARKê de xuyakirin ku xwenîşandanên Îranê di destpêkê de ji bo sedemên aborî bûn. Lê sedemên sereke yên xwenîşandanên gelên Îranê nebûne azadî û sitemkariya ku rijêma Melalî li gelên Îranê kiriye. Ew bûyerê vê carê ye li Îranê çêbûnî Rojhelata Kurdistanê jî girtinî. Bûyerê xelkê Kurdistanê û xelkê Îranê ne. Xelkê Îranê li ser hatine ser kara Komara Îslamî û heta niha li destê Komara Îslamî de vezale hatine. Ew careke firsetik çêbûye evelê bi navê mesailî aborî, giranî li Meşhedê re Ew rêpîwan, ew tezahurat û xwepêşandana dest pê bûn, hêdî hêdî tewawê şarê Îranê û heta Kurdistanê jî girtine. Ew car paşê ew ê ke xelk xir bûn û tezahurat mestir bûn, karîn şiara dilê xwe bas bikin, tiştê dilê xwe bas bikin. Pêştir ke behsê meseleyê aborî dikirin, dûmahiyê hatine ser vê hindê ke baba Komara Îslamî rejîmekî Zalim e, rejîmekî dîktator e, dixwazin li qeyd û bendê Komara Îslamî azad bibin. Ca ber vê hindê roj bi roj ew tezahuratane zêdetir dibin û pêgîrtir dibin, ew car xwestê dilê xwe bas dikin. Belê tewawê xelkê Îranê li cara din, cara 2009ê ki dîsan ha xwepêşandan li Îranê de çêbûn, bi navê cinahekî Komara Îslamî bû. Ema vê carê ne tenê bi navê cinahekî Komara Îslamî, hemû xelkê Îranê seraserî ew ê tezahuratê dikin, ew ê xwepêşandanê dikin, hemaheng in. Ev car tewavê nizama Cimhûrî Îslamî ê xistine jêr elametî sual û şiara bo rûxandina hemû Cimhûrî Îslamî de ne inkê bo cinahekî, grûhekî islahtaleb yan binajoxwaz. Evê carê ew xwepêşandanê vê carê ne tenê cinahek û li Mîr Mîr Hisênê Mûsevî ya min ajoxwazan min carên min sala te pêşî ce bas kir hemû xelkê Îranê ne xelkê Îranê vê carê bi tevavî qenaeta wan ew ye ke dixwazin nizama Komara Îslamî hiloşînin têk bidin. Bi nezera min Komara Îslamî paşî 40 sal mahiyeta wê bo xelkî derketiye ke çi nizamek bûye, xelkê Îranê vê carê bi îhtimala zor nizamekî dilxwaz dabinên, nizamekî demokratîk dabinên. Ew nizama demokratîk jî bi humeta hemû miliyet û kemeneteweyî Îranê yê çêbibe. Eger tenê Fars bin dîsa eyn yê veku cara cara pêşî veku vê carê yê bibe nizamekî dîktator. Ema eger xelkê Kurd, xelkê Azerî, xelkê Tirkmen, miliyetê diyê Îranê hemû hemaheng tê de beşdar bin yê nizamekî demokratîk dabinên vê carê. Bi nezera me ew e. Helwêstên navdewletî dewletên zulhêz wek mîna Amerîka û Elmanya û Brîtanya û Fransa wan hûn çawa dixwînin ji bo piştevaniya va bûyerin rûdawan? Pêş hemiye em behsê Amerîkayê bikin ke Amerîka gelek tesîr heye li Xwarimyanê û bi taybet li ser veziyetê Îranê. Eger 2009 me temaşe kiribe Obama serkar bû. Obama ne tenê piştîvanî li xelkê Îranê û xwepêşanderekê kir heta bi şêweyek li şêwan Mixalefet jî digel vê vê xwepêşandana neke. Ema vê carê bereks Serokkomarê Amerîkayê Donald Trump bi bi şêweyekî zor germ pêşwazî dike û piştîvanî dike û qewl û belênan de xelkê Îranê ke ewa heqê muselema wan e ke dibê ewa emel bikin li dahatiyekî nêzîk de çawervanî li piştîvaniya germ e Amerîkayê bin. Bi nezera min baweriya me zortir dibê li ser xelkê Îranê û Kurdistanê be pêş hemiyê. Duayî wê eger xelk li ser pêy xwe raweste hindik muqawemet bike ne tenê Amrîka welatê diye zilhêza xerbîş yê bêne ser kar û piştîvanî li xelkê Îranê bikin çunkê dawayê wan dawayê rewa ne, dawayê durist in, dawayê heq in. Ez ha ha dibînim ke Komara Sûriye ji cuda li vê ke komarekî dîktator bûye, destê Cimhûriya Îslamî jî gelek tê de hebûye bo bo wê hindê zêdetir tesîra xirab li ser xelkê hebe. Bi nezera min eger Komara Îslamî vê carê hiloşe ya li dahatûyekî nêzîk de hiloşe, bi nezera min yê bandorekî gelek baş li ser vezîyeta Sûriyê û xelkê Sûriyê jî hebe. Em dawa dikin ke xelkê Kurdistanê bi am bi taybetî xelkê Rojhelat Başûrî biçûk bi hemû şêweyekî hawkarî û piştîvaniya xelkê Kurdistana Îranê bikin bo wê hindê ew ê rejîmê birûxînin. Eger ew rejîme birûxe min guman ne kê tesîrekî gelek yê bandorekî gelek baş li ser Kurdê Sûriyê û Kurdistana Sûriyê jî hebe.